Türkiye'de milli bir çerçeve yasak var diyorlar. Ama bizim şeyimiz, çağrımız önce de şudur. Önderliğin umut hakkı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bizim çağrımızdır. Halk olarak, bir Kürt halkı olarak çağrımızdır. Bu umut hakkının uygulanmasını istiyoruz. Onun dışında önderlik için Mersin'deki bir miting çalışmaları var. O mitingle alakalı biz çağrı yapıyoruz. Önderliğimizin özgürlüğü için, önderliğin rahat rahat kendisini ifade etmesi için, halkını temsil edebilmesi için biz bir miting çalışmasını yapıyoruz. Bütün halkımıza, bütün yurtsever insanlara, bizim birleşenlerimize çağrımızdır. Herkes bu mitinge katılsın. Çok önemlidir. Önderliğin özgürlüğü için biz çağırıyoruz. Zaten olarak biliyorsunuz bizim en değerli, en kutsal kurumumuzdur. Onu biz öyle biliyoruz. Çünkü biz şehit ailesiyiz. Bizim çocuklarımızın kimisinin daha kemikleri bulamamış. Kimisinin çocuğun ismini nerededir, kemiği nerededir, nerede araştıracağız, ne yapacağız bilmiyoruz. Onun için her şeye rağmen de bizim annelerimiz her şeye rağmen barış diyoruz. Bir araya gelelim diyoruz. Dolayısıyla şimdi bu ayın 27'sinden bir Mersin mitingi var. Umarım bu görkemli bir miting olacak. Bu devlete bir çağrıdır. Bu artık devlet de bu halkın çağrılarını dikkate almalıdır. Sayın Abdullah Öcalan'ın elini güçlendirmesi için bu Sayın Öcalan'ın özgürlüğünden dolayı yapılacak olan 4 mitinge gerçekten Kürt halkı ve Türkiye halkları güçlü bir şekilde katılım sağlamalı. Buna bir cevap olmalı. Yani en azından Sayın Öcalan elini güçlendirmesi için, masada biraz daha güçlü olabilmesi için halkın çıkıp bu konuda ne gerekiyorsa onu yapmalı yani. En azından sesini duyurmalı. Ve halka da çağrım şudur. Zaman durmaz zamanı değil. Bu süreç biraz farklı bir süreçtir. Devletin adım atabilmesi için her şeyden önce bizlerin onları o adımı atmaya mecbur etmemiz gerekiyor. O yüzden de daha fazla çalışmamız lazım, daha fazla duyarlı olmamız lazım. Hiç kimse evinde oturmayacak şekilde, kalmayacak şekilde herkesin bu mitinge katılması gerekiyor. Değerli halkımızı Mersin'deki bütün Mersin'deki mitinge davet ediyoruz. Bütün Adana gelsin. Önderliğimizin özgürlüğü için, bütün tutsaklarımızın serbest bırakması için herkese duyuru yapıyoruz. Mutlaka herkes katılım yapsın. Ülkemizin özgürlüğü için bütün tutsakların cezaevindeki uzun süreci kalıcı serbest kalması için bütün halkımız, Adana halkı davet ediyoruz. Mutlaka katılım yapsınlar. Mitinga Mêrsînê û em tevayê Edenê ji bo ku em mitinga Mêrsînê bikin ji bo serok azadiya wî ji bo ku gelê Kurd jî azad bibe û em ê bi ser kevin îşele jî ev mitinga me ê pir xweş derbas be. Em dixwazin serokê me azad be û gelê Kurd azad be. Bariya min gelê Kurd eger hemû gelê ku xwe nas dikir em dixwazin tevlî mitinga Mêrsînê bibin ji bo gelê me ê pir baş be, ji bo serokê me jî baş be, ji bo heps û zîndana jî baş be û em dixwazin gelê me Edenê agîdar bin û tevê mitingê bibin, em ê pir kêfxweş bibin ji bo seroka xwe bijî seroka. همی وای هوی فرق معنی که third first همی همی خوب بری هوی هم همی وای هوی بلی همی بنا و متی که و آشید که هم هوی ماجی آشید و آزادی و و کبیر و حفظی ما حق هی گلیل ما هی ما هم خوین دانا ما شهید دایا ما حفظی انا بریم. اینجا ماجی و آزادی سرکتنی خوش مرا چه ببریم؟ ام جان ثانی ما فهم ما حق ماجی آیا. ما من دستی یه بسته 40 سال عمل 50 سال هم دستی دو بسته بریم. ادی بسته بریم. ای والله بسته هزار نقل بسته بریم. اجی بکم مجی بو کریا. نایت ایمانی gerek eş bu bir mitinge em can û gül ام دست خو بدن هف ام همه قاتل میشه به میتینگی ببن. Û baweriya me bi me heye ama baweriya me bi dijmin nîne. Xwedê mitîngeha ji bo serokê çend sal e serokê me girtiye ev çend sal e zulm û zorî ser yê em pêşwaziyê xwe dikin em îro hilbijartinê dikin em dene pêşiya xwe wê heqaretê li wa dikin wê li doktorê me dikin wê li zarokê me dikin wê li malbatên me dikin wê li her tiştê me dikin. Tabî kî tabî kî bo girîngeke gele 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 girîng gereke ji bo vê mîtîngê em hemî jî pişt bisekin û em hemî jî gel bin û ye girîng e jî û gereke we em vê tiştê yanî bawerî pê bêtin. Em çi qed em xwe diqulpînin viyalî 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 em gava davêjin merin ku rûdinîn dibê tes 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 çê dibê divê em wek hevdû rabû rûnê wek hevdû mero rabû rûnê mero îro rûkî bê ne dirû bê ne ke ziman bê ziman kî bes em kurd in kurd in kurd in em ser xwe kurd in ma bi derewê yî em ne bi derewê yî tevlê me tînkê îşallah em carî tevlênê îşallah em ê tim û tim rabin û îşallah em ê timî ser piya bin. Kurd in, Kurd in, em hezar carî Kurd in. Ma bi derewê yî. Ma ji bo çi ser piyan e? Kurd ser piyan e. Xweşî ji bo her kesî ye. Ne ji bo min tenê ye. Ne ji bo Kurdan tenê ye. Heya kengî kurê me. Agir berra malê me dan, agir berra canê me dan, bembe me teqandin, em kuştin, em veşartin, em cinazê me li ber dara man, li ber devî a man kurê xwe re bêjim her tişt bi me kiriye. Em dîsa xwedî aşîtiya xwe ne. Em dixwazin, dixwazin, em zimanê xwe dixwazin, em zimanê diya xwe dixwazin, em o kimlika xwe Kurdî dixwazin, em her tiştî jê dixwazin. Gava ku di herba qorê de bav û kalê me kirin bi wî re çima wî gişt û tişt xwe re hilanî neda me, em şandin nav tehta nav kevira û ew rûnî ser gemî û ser behra. Me karîbû. He, ba me tî kurê min. Em giş rabin bi hev re, em giş rabin. Em ê qezenc bikin. Em ê mintînga xwe jî bistênin. Em ê zimanê xwe, kimlika xwe jî bistênin. Em ê heqaret û heqsizîya wî jî ser xwe bidin alî. Çawa, çawa çênabe? Gelek îro Ocalan di nav me de bûna kurê min. Bi virra me dixapêne dibê bariş bariş ka barişa wî? Ka barişa wî? Ka? He? Ka ka? Apê me di hepsê de ye, başqanê me di hepsê de ye, kurê me di hepsê de ye, keça me di hepsê de ye, ji xilafî çi yê? Ji xilafî çi yê? Çiya dar û deviya xwîn vexwe şûna avê de. Ji vir û heyn hakê şer jî bes e, em barişê dixwazin, em dixwazin apê me bê berdan. Apê me bi Teyîb Doxan re rûnê ser masê. Heh, em vê dixwazin kurê min.